Merheba ji we re, me xwest hiro em biharê Başûrê Kurdistan bi we re parve bikin. Çimkî pir tişkê xweş e. Pir şêrîn e. Tamam. Çakî xwe mezin ew zara. Ona wekî tîmû xwe dibe. Hava muhima. Tedî min xwe nas kir. Bes cema tune ye. Nerê cema tune ye. Ev jî tiştek e. Heva bi çekê xwe zer dike ew heva. Ana? Nanî kawo. Şoqil. Hava gihawo. Paşê wekî bezê li dikevî. Û heva jî rê bizna wana mezin dibe. Heva jî hêrovar îni dertê. Emî heşîne bi xwe derketiye. Kulîkê agir evê hûn dibînin dikutin û dikin nav poçikê û dî dinin ciyê canî me re di dêşê ê romatîzm yanî bi bo derhevê. Û hevo jî bibûnê ca yanî taban di no hene hene no bes ku pikine hesebî her mentiqo kî çû dertê me li vê derê li başûrê Kurdistan hana ye li dor me êdin tune ye. Sal bar pir xweş bûye seqo der tune bû ji bistanê fe çawî rê û çîçeka dero rehetê xwe birin pir xweş bûye sal. Wê îşte bihar sal pir xweş e rê de atlê em fersendî em qiçka dibin û em bi xwe jî Ana meraçikê vê menzera şêrîn bibînê û bînê xweş ji tebîa pir tê. Bînê ana pir çîçek o tişkî pir xweş e û îşallah rûyê di we jî gihana bihar bê û xweş bê îşallah seheta we xweş.